Destpêkê de ya ku vê rêyê ji bo me ronî kirî, hemû şaşitî, xeletiyan nîşanî me kirî, rastiya civaka me bi awayekî baş bi me dayê têgihandin jî destpêkê de Rêber Apo ye. Rêber Apo ne tenê rêberek e, ji ber ku wî dîroka ku ji bo Kurdan hatî nivîsandin, xeteriya ku ji bo Kurdan hatî pêkanîn, bêyî ku çavê xwe lê binoximîne û pişta xwe lê bizivirîne, hemû rastiyên xwe ve derxist holê. Ji derveyî wê ji bo gelê Kurd bû çirayekî ku yanî di tarîyê de ronahî dibe. Ji ber wê sedemê jî rol û mîsyona ku Rêber Apo ne tenê di asta civaka Kurdan de, di hemû astên civakê de jî xwedî mîsyonekî girîng e. Ji ber ku hem pirsgirêka Kurd hem jî di rêya çareserkirina pirsgirêka jinan de çiqas ji destê xwe dibe pêk aniye. Keda ku Rêber Apo dayî ne tenê ji bo gelê Kurd, ji bo hemû bindestên cîhanê pêk aniye. Li hemberî dewleta modernîteya kapîtalîst, li hemberî sîstemeke ku 500,000 salan xwe bi rêxistin kirî de, mirovek mirovekî ku xwe pêş xistiye û zane kirî, di vê rêyê de berxwedaniyeke mezin pêk aniye. Gotina ku Rêber Apo kirî, banga ku li gelê Kurd kirî, ji derveyî wê nêrîna ku li ser PKK'ê jî anî ziman, em heya dawî li pişt gotina wî ne, ji ber ku ya herî rast, ya herî baş, ya herî qenc ji bo gelê Kurd difikire û birêxistin dike, dixe pratîkê jî Rêber Apo ye. Gotina wî gotinekî dîrokî. Ji ber vê sedemê jî ew wekî jinekî Kurd, jinek ciwan a Kurd li pişt gotina Rêber Apo disekinin. Ji ber ku yê ku hemû zor û zehmetiyan dîtî, ji van zor û zehmetiyan encamek derxistî û di jiyana xwe de xistî pratîkê jî Rêber Apo ye. Yê ku dîrok dibîne jî ew e. Ji ber ku pêşengtî ne tenê pirsgirêkan dayîna nasandin, pêşeroj û paşerojê jî dîtin, ji dîrokê ders girtin, dîrokê ji baş fam kirin û ji bo pêşerojê gelê xwe bûyîna bersivên herî baş e. Ji ber vê sedemê jî gotina ku kirî ji derveyî bi daxuyaniyê ku dayî jî em wek jinên Kurd heye dawî li pişt gotina wî disekinin. Destpêkê de dîrok bi hezaran pêşeng û şervanan dît. Lê Rêber Apo ji van hemûyan cudatir e, ne tenê ji ber ku rêberê rêberê gelê Kurd rêbertiya me kiriye, ji ber ku yê pirsgirêka jinan re, pirsgirêka jin û civakê re eleqedar bûyî û hemû fikrînên xwe, hemû hizirînên xwe yên ku bi qazanç kirî û bi dest xistî jî di vê rêyê de ji bo azadkirina jina Kurd û bi taybet jinên cîhanê de birêxistin kiriye. Dîrok bi hezaran şoreşên jina dîtiye û bûye şahidê bi hezaran tekoşînên jinan. Ji ber vê sedemê jî dîrok bi tekoşînên jinan hatiye xemilandin. Ne tenê rojek, her roj roja jinê ye. Jin ya ku her rojê jin watedar dike. Ji ber vê sedemê jî rol û mîsyona jinê a di nava civakê de kûr û berfireh e. Ji derveyî wê 8 Adarê ne tenê rojek a jinê, roja berxwedan û tekoşînkirinê ye. Roja serîrakirina jin û bi taybet jinên Kurdan e. Her çiqas koledarî, binpêkirin, tundiya li ser jinê bê paşguhîkirin, bê veşartin an jî bê astengkirin jî wê ev rastî bi tekoşînê, ev rastî wê di rihê me, rihê jinên ciwan de weke Rosa Luxemburg û Vera Zasulican wê dîsan geş bibe. Wê weke tekoşîn di nava civaka me de ya ku li hemberî sîstema kapîtalîst tekoşîn dike, weke Zîlanan, weke Bêrîtanan, wê weke Sara, Rojbîn û Ronahiyan wek çirayekî rêya me ronî bike. Ji ber vê sedemê jî 8 Adarê ne tenê roja jinan, roja azadkirin civaka di nava koledariyê de ye ji ber ku civakek ku jinên wê ne azad, ew civak bi xwe xwe ne azad e. Civaka ku jina wê di nava zor û zehmetî de jiyan dike, ew civak bi xwe xwe jî di nava van pevçûnan de jiyan dike. Ji ber vê sedemê jî xwedîderketina vê rojê wek sembolek ya parastina berxwedanên jinê ye. Bi sedsalan berxwedana ku jin dayî qalibê 500,000 salan ji bo ku li ser xwe rake tekoşîna wan bi lêv dike. Ne tenê asta jinê a di nava civakê de, berxwedana wan, şoreşa wan, ked û ku di nava vê civakê de dayê jî bi lêv dike. Ji ber vê sedemê jî pêwîst e em wek jinên Kurd, jinên ciwanên Kurd berxwedana ku jinên jinên cîhanê bilind kirî di nava xwe de dîsan geş bikin. Ji derveyî xwedî li der bikevin ji ber ku em mîrateyên, em meyveyên şoreşên wan, şoreşên jinên cîhanî ne. Ji ber vê sedemê jî xwedî li derketin, pîrozkirin û carek din berxwedana wan ya ku dayî ji nû ve destnîşankirin erkê me û berpirsyartiya me ye sereke ye. Dîrok, mîtolojî, dastanên ku hatî berevajîkirin em ê dîsan bi biskên zîlanan ji nû ve bidin nivîsandin û careke din bi cîhanê bidin hesandin. Ji ber vê sedemê jî 8 Adarê ji bo. 8 Adarê ne tenê pîrozkirina roja jinê, pîrozkirina şoreşa wan ya ku di nav çaxên dîrokê de dayî em dikarin bilêv bikin. Rastî jî heger em îro heyne di sayê Rêber Apo de ye. Yanî mîmarê vê rojê Rêber Apo ye. Biryara ku wê girtî em her dem pişta wê ne. Ji ber ku rastî yê ku derî ji me re vekî, yê ku bûyî ronahî ji me re Rêber Apo ye. Têkoşîn bixwaze em ê têkoşîn kîn. Siyaset bixwaze çi ji me bê wek jinekî ciwan em ê bikîne. Rastî ji xwe wek hemî gelê wargehe xwe hêcanî ji wek ciwangê hêcana min xwe ji hebî. So bes a hîvya saet 5 vê kotê ku vêjine çi biryar tê dina. Ew coşa doyî rastî çi coş coşki waso çi hîs mi waso jiyanekî coşki ci dovî doyî me. Rastî jî 8 û ji bo me jinên ciwan rojekî girîng e. Wek tê zanîn heya roja me ya îro jî qetilkirin, kuştin, heta tecawîzkirin jî li ser jinê heye. Nasnameya jinê jî hatiye qirêjkirin tenê bi anîna zarok û bi karê malêkirinê ve û nasnameya koletiyê pê ve hatiye zeliqandin. Lê belê ger mirov biçe rastî jin şane şaneya bingehîn ya civakê ye. Yê ku civak avakirî jin e. Pêwîst e em li gorî paradîgmaya Rêber Apo nêzîkî nasnameya jinê bibin û ji bo azadiya jinê jî têkoşîna xwe bikin. Pêwîst e em yanî çanda xwe rexmê hemî tiştan jî rexmê hemû dagirkerî zilmî jî ti carî jin serî netewandin der ji çanda xwe nebû de her tim bi zimanê xwe axivtine. Yanî di destpêkê de divê ji xwe em têkoşîna xwe berdewam bikîn ti car der ji têkoşînê bernedîne. Rastî jî 8 û ji bo me jinan şansek e. Ji bo rakirina wê nasnameya qirêj ya li ser jinê, rastî ji bo me şansek e. Pêwîst e em bi cil û bergê xwe yê kurdî, bi çanda xwe, bi zimanê xwe tevlî wê ewdiyê bibîn da ku yanî em bidîn qebûlkirin ku hebûna me jî heye, em wek jin am jî hene. 8 Adarê li mîmarê vê rojê Rêber Apo, li tevayî gelê Kurd û Kurdistanê, bi taybet li jinên ku li hemberî dagirker, zilm û zordariyan li ber xwe dide, ji bo azadiya gelê Kurd û bi taybet ji bo azadiya jinê li ber xwe dide em li wan pîroz dikin.